Belê temaşevanên hêja serinca radikêşim gelo desthilatên civata bilinda dadweriya Iraqê çi ne ku îro ew jî bûne beşek ji wan dam û dezgehên Iraqê ku xwenîşander çûne hemberî wê gumana xwenîşandanan heye ku ev saziya bilind ya bêlayen li Iraqê bêguman ya bêlayen be. Dibêjin desthilat gelek caran helbet ev serince heye ku gelek caran ev dam û dezgehên taybetî yên destûrî û yên dadweriyê ji bo berjewendiyên aliyan têne bikarînan de hevrikiya siyasetê de li Iraqê ji xwe li Iraqê hevrikî hemû hemû deman heye gelek caran qoçaneka geleka dijwar jî li pey dibe. Serinca bondê radikişim gel û desthilatên civata bilinda dadweriyê helbet li gor destûrê Iraqê ku bo hatine diyarîkirin çi ne temaşevanê ji ber ku bi latînî em ê wisa bixwînîn. Helbet madeyê li gor madeyê 90 be taybetmendiyên vê dadgehê çi ne gel û anku vê civatê bi rêvebirina karûbarên desteya dadweriyê li Iraqê helbet û di heman dem de yasaya anku yasa û taybetmendiyên wê eşkere dike li gor ev madeye helbet û madeyekê din jî heye madeyê 91 e ez ê bo behsê wî jî bikim li gor madeyê 91 gel û ka rewş çawa ye. Civata Bilinda Dadweriyê li Iraqê çi desthilat hene an ku dikare çi bike yanî dikare çi bike û desthilatê tî çi ne. Temaşa nêjeyekê ji wan desthilatên ku Civata Bilinda Dadweriyê li Iraqê heye desthilatên hindê heye ku rêvebirina karûbarên dadweriyê di heman dem de serperiştîkirina dadweriya federalî li Iraqê. Yanî her tiştekî girêdayê vê pirsê be. Belê. Herwiha namzet kirina serok û endamên dadgehan e temaşevanêja dadgehên taybetmend yên federalî û di heman dem de desthilatên pêtir jî hene. Di heman dem de namzetkirina dozgerê giştî di desthilatên civata bilinda dadwergeha Iraqê ye. Dozgerê giştî weke ew dibêjinê muddeyil am ew destnîşan dike. Herwiha namzetkirina serokê desteya serperiştîkirina dadweriyê jî helbet her li desthilatên vê civatê ye û pêşniyarkirina projeya budceya salane ya ku di desthilata vê civatê de ye. Budce ew pêşniyar dike, şûnda diçe parlemanî êdî dengdan li ser tê kirin û şûnda vedigere bo civata bilanda û tête pesendkirin. Ev e desthilatên civata bilinda dadweriyê bûn li Iraqê ku niha li hember avahiyê vê civatê xwenîşandan hene. Xwenîşandan daxwazê dikin ku ev civatê êdî biryarê bide, parleman bête hilweşandin, hilbijartinên berwext bêne kirin êdî li Iraqê. Rewş bi vî awayî ye temaşevanê ca.